dibînin ku îro rihê Zîlan yê berî niha 22 sala 23 sala dayî avakirin îro di nav me de îro li Zagrosê, li Avaşînê, li Zapê, li Metîna, li Heftanîn jiyan dibe. Ji ber ku heval Zîlan tenê ne wey kesayet, tenê ne wey şoreşgerekê, wey fermanderek ya heqîqetê, wey fermandara jiyana azad, wek fermandara xeta jina azad Rêber Apo girt dest û Rêber Apo got, Fermandar Zîlan fermandara min e. Fermandar Zîlan ferman dide ku em ê çawa li hember dagirkeriyê, em ê çawa li hember faşîzmê, em ê çawa li hember bêbextiyê tekoşîn bidin meşandin. Em dizanin ku çalakiya heval Zîlan li dar xistî li beramberî sîstema desthilatdar ya cîhanî ku Tevgera Azadiyê ji xwe re kiribû hedef di kesayeta Rêber Apo de ku bi komployekê Rêber Apo ji holê rakin, bi rakirina Rêber Apo ya ji holê gelê Kurd, mirovahiya pêşverû, kesayeta azad ya ku tê afirandin ji holê rakin. Li hemberî vê siyaseta qirêj, li hemberî vê komploya navdewletiya ku li hember Rêber Apo hatî meşandin, heval Zîlan bi çalakiya xwe bersiva herî pêwîst da hêzên desthilatdar da dagirkeriyê ku got Rêber Apo tenê ne wek kesekê, Rêber Apo wek vîna civakekê, wek vîna gelê bindest, wek hêviya azadiyê ye û ez ê bi çalakiya xwe komploya li ser Rêber Apo, lîstukên ku li ser gelê Kurd tên lîstin ez ê ji holê rakim. Ji bo wê yekê em carek din di kesayeta heval Zîlan de hemû şehîdên doza azadiyê taybet şehîdên meha Hezîranê û bi taybet jî şehîdên cenga Xabûrê, bazên Zagrosê, cenga Heftanînê bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin.